Dema we xweş, temaşevanên hêja, dostê min î kevn ê ku eva çend cara berê xwe didine dûrdîtinokê, televîzyonê, axaftina min guh didin. Kêfa min tê cardin ez bi we re dîsa rûnim. Ez çîrokbêj nînim, destanbêj nînim lê gava hûn wa berê xwe daye min ez jî kêfxweş dibim gorî karîna xwe ez ê dîsa ser zargotinê biaxivim û îro wek cara paşin min ser Siyabend Xecêzerê bi melûlî xilas kir ew mirina wefata wana miraz kin. Belkî îro jî hinekî axaftina min de xemgînî hebe. Lê ew destan ku ez îro dixwazim ser biseknim, çem me dibêjin destana Memê û Eyşê. Şaxê wî di Kurdistana Bakur û Rojava jî rastî min hatine. Li alê Efrînê, Sûriyeyê jê re divên Eyşayî bê. Li aliyê Bakurê jî divên Bozanê lawê pîrê. Ew her sêk jî bi ewa xwe ve ser ewekê ne, destanekê ne. Min nivîsîne. Lê bi welatê me de jê re Memê Ayşê gelek li Ermenistanê xuya ye ê Serhedê jî Memê Ayşê bûye. Memê Ayşê gelek hezkirî bûye. Aqas ku nivîsarvanekî Ermenî ez dîsa vê jî dibêjim ser Memê Ayşê çîroke ewek nivîsiye yanî Pexşanek nivîsiye vekirî, tiştek gelek xweş nivîsiye û miletê xwe bi ewa kurda, poyêma kurda ve daye naskirinê hemû şertên helaliyê ku ça ji çavkaniyê av vexwariye esa jî diyarî gelê xwe dike. Ev pirtûk li salê ew çîrok bi pirtûkekê ve sala 1936 çap bûye li Êrîvanê bi tîpa latînî. Lê ev yek ji wan pirtûkan e ku îro kêm dest dikevin. Înstîtûta me cêrga wana çap dike. Navê bin ewa ji pirtûkxana Kurdî Casimê Celîl eva hejmara 11 ye. Ev destan ev poyêm Me cardin bi latîniya îro va çap kiriye. Îcar ji ber ku sala 1955 kava radyo çêbû di bi radyoyê va ev destan bi artîstî bi taybetî hatiye xwendinê. Ê ku xwendiye spîkerê wê demê axaftarê wê demê Ordîxanê Celîl ê ku bê maaş Alîkariya bavê min dikir got teze radyo vebibû du merî kar dikirin ew jî wek dengê mêra diçû timê student bû ê xwendkarê unîversîtetê bû diçû alî wan dikir îja eva xwendiye îja min wexta çap kir Eva car din, min dengê wî ji arxîva radyoyê derxist û pê ve ser CD daniye û ê ku bixwazin bixwînin, dikarin bixwînin û deng jî bibihên. Eva ser ewa çîroka Sîras ku Sîras nivîsarvan Memê Eyşê nivîsiye. Vira jî Ev poyem poyema xemgîniyê ye lê ev jî taybetîk e ku tu ew xem, ew kuştin, ew melûlî ji çarenûsa me tê ku em em bextê me timê lev nayê. Timê ji edetê me tê, ji başbûnê başbûna me xirabî vedigere me, ez nizanim. Lê ev Memê Ayşê ku ez cem me gotine û min bihîstiye taybetî ye. Taybetî ye dê kurê xwe dikuje. Ka ez nizanim qet cem Shakespeare jî tune tiştekî wisa. Dê ku kurê xwe wek ji emrê xwe ji ronaya çavê xwe zêdetir kurê tik tenê ku navê dê Watê bûye, dayika Watê cem me digotin vira jê lawê pîrê dibêjin, Bozanê lawê pîrê kurê xwe dikuje û şîna kurê xwe dike. Nizanim ev tiştekî ha belkî hêja hêja bûye ku biketa guhê yekî mîna Shakespeare wekî bikira nimûneke edebiyatê û bibiya milkê xelkê pêşketî û xwendewar. Pîrê Pîrewatê kurê xwe piçûk mezin dike, digihîne emre salên êdî gava Simê li wî wek kurdî dibêjin bin pozê wî xwî didin. Îca dem tê dixwaze bizewicîne kurê xwe. Bûkek tîne Eyşê tîne û her sêk jî bextewar in. Lê ew dem dirêj nakişîne çimkî Memê gerekê here eskeriyê, xerîbiyê û dema berê heftsal bû. Hine ciya dibêjin gelek dem hebûye dirêj eskeriyê kirine. Heft sala ji bûka nû hatî destê Memê diqete, dayika pîr dihêle mal de, bûka jina xwe hîviya diya xwe dihêle û ew herdu jî wek wek qîz û dê dijîn bi wê hîviyê ku kurê wana ji leşkeriyê vegere. Sal derbas dibin, dema vegerê tê, Memê ji xerîbiyê vedigere. Heta digihîje gund dibe êvar, tarî, derengî derengî şevê, dayik dayika pîr mezin e, daymîş nake dirêj bimîne, zû dikeve xewê. Radizê, mêvanek dergê. Watê dergê Eyşê û Memê lê dide. Eyşê radibe jî divê mêvan hatin, mêvan e hatiye. Derge vedike dinêre Memê, Memê xerîb hatiye, gihîştiye mala xwe, dikevin hemêzê xwe, tîne malê. Kur divê kanê diya min, ez diya xwe bibînim. Divê diya te pîr e, Eyşê dibêje, Mezin e, ketiye xewê. Em bihêlin bira rind ji xewê hişyar be heta sibê. Sibê zû em ê wê rabe û çavronayî bigihîje dê. Dê dibêje baş e, her du rûdinin, xeber didin û dikevine xewa şîrin. Memê wasiyaye, Memê Eyşê jî derengî dereng razaye, di xewê de ne, sibê zû daye pîr radibe, nav malê digere, divê heta bûka min rabe ez çi haziriyê lazim e bivînim. Dengê hişîna hespekê dibê hêj tewlê tê. Wa dibêje şikir mêvanê kurê min jî ocaxa me bê mêvan nemaye, mêvanek jî hatiye, mêvan hatiye. Diçe tewlê dinêre hesp hespekê hesp hesp xerîb girêdaye divê ez herim oda mêvana. Tê oda mêvana dinêre çek, sîleh û rihalê wî, cilê wî, çekê wî gişk dîwê darda kirîne, mêvan tune. Dibêje belkî derketiya devira, ez herim bûka xwe ji xewê rakim bira bê em tevayî mêvanê xwe bi hêjaya navê kurê xwe em verêkin wekî mêvan nevêje Memê ne mal bû, mêvan nikaribûn xaykirana. Bi van fikra ve diçe oda bûka xwe dinêre wa du serî hev re serbelgîkê pal dayîne. Berçavê dê tarî dibe divê vay xayîno, mêvano te namûsa kurê min erdê xistiye. Ku eva eva bênamûsiya ha ez qebûl nakim. Bûka me aqa sal min weke weke delalî xay kiriye wek qîza xwe wek çûye issa jî maye memê min wexta çûye issa jî paqiş maye û tu navê qîza min naka ha bûka min xirab dikî vê ez ê bikujim. Diçe tiving hiltîne tê digire ser. Dibêje ez biteqînim, dengê tivingê wê derê gundî gişk bêjin ka çi bû mala Memê de çi tiving bû teqiya. Ku hemû wê pê bihesin, Mem Memê min vegere wê gele ber xwe keve wekî tiştekî wa qewimiye. Gelek wê xemgîn be. Diçe şûr hiltîne tê, dibê ez ê lêxim serê wî biqetînim. Ha dibêje ez ez pîr im, belkî qewata min negihîje ez birîndar bikim. Divê eva eva şûr jî ne ne ew e wekî ez bigihîjim armanca xwe. Soranî hiltîne qeme, qeme ew ê rast ne xençer. Hiltîne divê belkî eva tê datîne ser kevçika dilê mêvan û xwe davêje ser. Soranî de serê wana gele tûj in ema lê derbas dibe û nava doşekê jê derbas dibe doşek qul dike. Memê dike entîn ji êşê. Eşê çavê xwe vedike dinêre dê sekiniye ser serê wana. Soranî li dilê Memê de dayê korê. Te kurê xwe kuştiye. Xerîbê xwe ku aqa sal tu hîvê bûyî. Dê teza fehm dike çi kiriye. Xwastiye namûsa kurê xwe xilas ke, kurê xwe kuştiye. Dê wê çi bike? Got, gorî, gorî, gorî destanê, gorî zarbêja, dê nahêle kurê xwe wekî tesmîlê erdê kin. Dike tabûtê, dike çarşevê, dide pişta xwe. Gund bi gund digerîne û distirê, ça daya pîr kurê xwe kuştiye. Û ev stranê wî jî heybeteke, dilêşîneke ku tê bi xwe serê xwe kiriye. Eva destana Memê û Eyşê ye ku berhemeke gelê me ye. Ez vê û Şebed û Xecê Zerê û çend hevê wek wana jî Leyl û Mecnûn û yê dinê jî em dikarin wek bireke dastana bidin xuyakirinê ku tevî wan dastana ku mêranî, mêrxasî, Xeysetê Kurda ye rast rastbûnê, helalbûnê û camêriyê, merdiyê dide xuyakirinê û hene ê ku gelek me dilê me şa dike û gumrah dike û hene destan jî ku ji realîtêta jiyana me tê. Ew jî weke weke em oda de şevbihêrka ta ça dibêjin me xema dilê xwe revandiye pê wan destan e. Me her kes dilêşa xwe, xema xwe di wan destana de dîtiye, bihîstiye û Pê jiyana xwe derbas kirine, şevbihêrkê xwe kirine. Dîsa ez vedigerim ser nirxandina van cewahira heywax ewan gişk bi kitêba ve bê xwendinê ne ewa çi ku jiyanê de hatiye gotinê. Kitêb sar e. Gava tu kitêbek dixwînî Di kitêbê de tişt hene gorî tişt hene tu timê dikarî bixwînî bê hes. Kêfa te bê wek poyezye, wek helbest. Lê tişt hene ku gerekê nava te de ewekê îsa be, heseke îsa be ku hev bigire. Ji kêfê tu bêyî wiya daynî ber xwe bixwinî ew nakî. Gerekê tu xwe vala bikî, xwe amade bikî wekî van tiştana tek tek bixwinî û kûraya wana texmîn kî bi hisa xwe va. Wana bigirî nava xwe û Jiyana me de van van bûyerana tevayî wexta tu didî ber hev ev jiyana Kurda bûye, dîroka me bûye ku bi rengê hunerê, rengê zimanê me yî şîrin, bi hunermendiya zarbêja dev bi dev geriyaye, gund bi gund, herêm bi herêm. Nava gişka de, nava gişka de van parçekî jiyana me nîvê rojê me diyarî van destana kiriye, van zargotina çîroka kiriye. Pey şivantiyê em bêjin pey karê nava gund, berpêz û ew westiyayî ku vegeriyane, hev rûniştine, dilê xwe bi kurdîtiyê ve tijî kirine, bi jiyana xwe, edetê xwe ve, dîroka kal û bavê xwe ve. Em hê ser stranê mêraniyê navêjin yê şera, em hê ser ê dila navêjin. Hezar tişt heye ku şaxên zargotina Kurda ku ew gişk tevayî dibin jiyana me bi zincîr, bi kureya dîrokê ku hatine gihîştine me û em bi wî zimanî, bi wê aqilmendiya kal û bavê xwe serbilind in û em ê zimanê xwe wisa xurt xaykin, wisa zêndî xaykin wek berê hebûye. Ew ziman gerekê bi şîrê diya me me ve di xûna me de cî bigire. Wekî em bikar bin evana bixûnin bi ne bi çavê xwe, bi dilê xwe. Bi çavê dilê xwe em gerekê van tiştana nas bikin. Ber guhê me be dengê dayika me û cînarê me û zanayên zarbêja van tiştana. Ne ke rûnin di mektebê tenê yan jî cîkî dinê van tiştana bixwînin. Çimkî tê de muzîka heye, tê de tiyatr heye, tê de fîlosofî heye. Her tişt heye ku tu eger zêndî nebin evan parçê ha, komponentên ha tu nikarî bidî ber çavê xwe binirxînî. Divê dîsa ez ez dîsa vedigerim ser axaftina xwe ku ser zêndîbûna van cevahira pirtûk têrê nakin. Ancax em xilas dikin ew axaftin ku zarbêj divê jin. Lê îro ew hene, dengnivîsok hene. Divê ê ku baş divê jin, baş dixwînin. Meriyê ku zanene zargotin û gotina wana jî taybetî ye, ji wana bigirin. Û û hezar carî bibihên ku hunermendê me cahil û ê ku evîndarê zargotinê û tiyatroyê ne, gelek cî aşiq çi bûn? Aşiq. Aşiq bûn ku bajara de van aşiq nav me de aşiq aşiqtî kêm bûye. Belkî ez ser aşiqtiyê jî we re qal bikim tevî destanekî ku milkê aşiqa bûye nava Kurda. Lê destanê me başqa ne, eva ne aşiq in. Eva tiştek jiyan jiyana wana jiyana Kurda ve eva aşiqî ne taybetiya Kurdan e. Ez ser wê disekinim, axaftina xwe navbiriyê didim axaftina xwe û ji we re dibêjim xatirê we herin ser xweşiyê.